Doktor Ekrem Nasan, Serokê Beşê Hawarçûnê ji Almanyayê ji bajarê Inzel-Usedom li gel min e. Doktor, bi xêr hatî. Rojane hema hema bêje em dişopînin çiyayên Efrînê êdî nemane ku neşewtin yanî her roj têne şewitandin. Tu jî ji nêzik ve dişopînî. Li gor zanyariyên te Kî ne yên ku wan daran dişewitînin? Çima dişewitînin? Zor spas bo pirsê te û ez zor kêfxweş im ku ez dubare kanibim nîvanê te bim û li ser Doktor tu kamîra xwe nekî çê bikî baş dibe. Berê her tiştî ez dixwazim bêjim ku berpirsyar yek e. Berpirsyar yek e ne dûn e. Berpirsyar dewletê Tirkû ye, hikûmetê Tirkû ye, eskerê Tirkû ye. Ev agirê tê sotandin, ev dorê tê sotandin, ev zeytûnê tê sotandin herîmê me ye. Bi hezaro, bi sedsalo darî di di netûr de hatine çênan û însan zî cefa lê dîtiye. Ez balê xwe pê dim li dûrdûrê Bilbilê, meydana gundê me, çayê Beîvê, çayê Kûsa, çayê Hewarê, çayê Elbîskê. Ev çiyana hemî sistematik tên sotandin, hemî jî sinûrê dewletê Tirkûyî kevn e. Yanî berê 2018 gava eskerê Tirkû li dûrdûrê Ovê Reş bû, li Çoyê Qoziq lê bû, berê di wê herêmê kevê ew sinûr hemî zistematik tê sotandin. Ez zor kêfxweş im ku we nasname kir kî vê dora disotîne, Tirk û Ereb û Tirkman in, lê berê hemî tiştî berpirsyar dewletê Tirkû ye. Doktor, qezenca wan di şewitandina daristana de çi ye? Çima dişewitînin? Bi yek gûr texmîna min bingehekî aşîtî tê de heye. Yanî security, eskerê Tirkû dixwaze ji xwe re wir biparize bi rêkê de dar sotandin. Em wa tiştî jî ji Kurdistanê Iraqê dizanin. Gava Saddam Husên Çiyayê Kurdistanê Başûr hemî sotandin ku li peşmerga xwe biparize. Eskerê Tirkû yek ekonomî dixwaze pero jî bibe, duwem dixwaze wê herîmê hemî berî jê derkeve bike sehra yanî erdreş bike. Wek gihêştî min jî ku hinek Ereb û Tirkman li wê derê dixwazin ji sotinê dora çend quruş xwe jî ben yanî dikin komir no çunkî darî biçûk nabe komir darî mezin şûn dimîne wê dibin difroşin û yanî tebîetê xelo xero dikin bîet xero dikin bingehî însanî wê derê xwera dikin ê xero dibeyî ê tê sûndan dorê Sindiyanê ye dûrê nizîkê 3600 dorî Zeytûnê hatine sotandin, nizîkî 1000 2000 darî kereze hatî sotandin û darî merxê zûdî hemû hatine sotandin. Lê ez dilê min bi wa xorta disotîne ew ne dixwazin navî agirî bisotînin bi dest tişt desta tune ti alîkarî nagihîneyî ne îsaf heye ne înqaz heye ne îtfa heye ne Banofirê Tirkûl ku ne nizan bes zanin xelkê bikujin, nizan agir bikujin lê naxwazin bikujin. Baş e Doktor Ekrem. Binê tu tu doktorê hawarçûnê yî. Tu li dinyayê geriyayê te alîkarî pêşkêş kiriye. Di warê tenduristî de, di warê tibbî de, di hemû warî de li ku derê krîzek hebûye te xwe gihandiye wê derê. Te li vê derê jî xizmetên gelekî mezin kirine. Ti xelkê Efrînê jî. Baş e, hûn dikarin tiştekî bikin ji bo ku rê li ber vê şewatê werin girtin? Bi rastî em rastî bi hev re biaxivin em nikanin çunkî dewletê Tirkû nehêle ti alîkarî bike. We hewl daye diktor. Meselen li gel li gel Ewropiyan bi sedan diktor û parlamenter û siyasetmedarên Ewropî hene tu wan nas dikî. Pêwendiyê te li gel wan hene. We hewl daye hûn bi Tirkiyê re bikevin pêwendiyê? Belê me hewl daye bes problemek me din jî heye internasyonal Öffentlichkeit Arbeit wek wek medyayê internasyonal hîç tu agahî xwe nedaye ev problemo heta rojê îro û bi daxewa Kurdê me jî negihiştin wê muse ku vê problemê navnetewî bikin bi deng bikin hemî dero bişûbînin ê me ta rojê îro zor spas bo Rûdaw ku ev xwe ro kirî baybet xwe ro kirî babet yanî ku demikê niha agirî û. Rûdaw ser axiftiye, kes din ser bankî bi taybet neaxiftiye û em hemî ew dikin me gihêştî jî parlemanê lê Tirkiye berpirsiyar û ev jî cerîmet herb e. Yani eva cerîmet herb e tu tabiatî însan xera bike. Yani te min te ji min re got ku ev bi awayekî sîstematîk plankirî tê şewitandin. Yanî ne weke havînê tu zanî li gelek cihan agir bi hinek zeviyan dikeve, piştre vedimirînin lê vê carê tu li Efrînê tu dibêjî ev ne ku agir yanî tesaduf e pê dikeve, hinek hene taybet wan daristanan dişewitînin. Eva 100% Rast e, çunkî tu geografî lê binirê û tu derê tê sultan tu lê binirê û çiyayê tên sultan tu lê binirê tê sekê sîstematîk tê de heye. Yanî li berember meydana li çoyê Beîvê, çoyê Kûsa, çoyê Qerebîlê, çoyê Şingêlê, Qerebaba ev hemî sîstematîkî dûrdûrî sinûrê Tirkiyeyê berê ye. Li gundê Avrazê jî qaîdak eskerê Tirkû li bin wirê dest pê kirin sotandine. Yanî dîrekt li nêzîkî eskerê Tirkû û tişkî din jî heye agirî tê vemrandin dîsa nû dibe. Yanî dîsa dihen agir vê dixin. Ev Madam dewletî Tirkû ke dewletkî dagirkir li wê derê berpirsiyarê xwe nanê cî wê derê nikanê biparize û tehqîqata lê neke û ew neke ev muşkila ê serê me de bimîne û bi daxewa ne însanê me tenê tê kuştin ne hedaretî me tenê hinda dibe ne keçê me tenê xera dibin û îxtîsab dibin Orê me jî, erdê me jî, çiyayê me jî tên sotandin. Û em Kurd gerek ortax hêdî bes e. Mala te ava diktor. Gelek spas Diktor Ekrem Nasan, Serokê Beşê Hawarçûnê ji Almanya ji bajarê Insel Yüzdum mîvanê me bûyî. Zor zor spas bo te, bo tîmê te û hêvî dikim ew xelkê wî arî dikujê em piştê wan bigirin, alîkarî wan bikin bi çi rengî bî so gerek em piştê wan bigirin. Zor spas bo hemûyan. Spas ji bo te jî. Gelek spas.